Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoşgul bereyim gudarî dike. Selam ve rahmet û bereket Xwedê Teala li ser me ve hemiya be. Ez dixwazim çend deqa behsa belavbûna İslamê bikim. Di nav milleta kesê dilreş û xêrnexwas, kesê ku di dilê wan da xeyz û boz û kîn û nefret û nexweşiya nîfaqê heye. Ew tim borin bûna yek her dem ji bo çardê Nîsanê tu çiqa jî ra delîl û îspata pêşkêş bikije ew divê îslam bi şûr hatî belakirinê. Ji ber ku ne tarîxê dixwîne ne rasiya tarîxê mêze dike û tiştekî yani aql û mentiqî jî pêşkêş nake. Her de tiştekî her bûyerekî dîmû li dema wî gava di şert û mercê wî da em bi vê merû şîrove bikin binirixîne borî xwe digihînin netîce herî rast û durust. Ala kulî hal İslam bi şûr nehatî belavkirinê. Rica min hêviya min dexalet dikim ji we kesî ku li ser navê dîn qise dikin. Dema hûn qise dikin mijara xwe gelekî lêkolîn bikin, dersa xwe baş bixebitin, tiştê beredayê vala qise nekin, xelk we wan gotina ji devê we digire wî dixwaze însanê Müslüman ji rê derxîne. Divê kesê Müslüman gava qise kir, deh cara bixwîne, deh cara bifikire, hê paşê qise bike. Hema çi gotin hat deve li vê medya civakî di realê de, di sosyal medyayê de, televizyona da dewa da neke. İdî bes divê kesê merlaw û pêşengê İslamê dikin, hinekî qismek ji wan ne hemû İdî wexta çîrokan in. Divê dev ji çîrok û hîkayê tarîxî berde li rastiya Qur'anê bifetire ku di binî şemsiya Qur'anê da gava tiş hatin şîrovekirin kesekî nikare ji vê re mudaxile bike. Bala xwe bide. İslamiyetê 15 sala, 13 sala li Mekkê Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkelê li Mekkê tenê tebliğ kirî. Tenê ji xelkê re rastî, xêrî, xêr, xweşî, bereket û rehmeta İslamê gotî. Dilê kesî neîştî, êrişê kesî nekirî, tu kesekî neîşandî, li wan zulmatî kirinê, hatî kuştin, hatî derbederkirin, hatine embargo danîn ser wan 3 sala birçî hîştinin. Eşteravên koçber bûn çûne Hebeşistanê İslamiyetê ji kesî re negotî pozê solatexwar e. Pêxember o tevê eshabiya negotiye. 13 sal sadece tebliğ bi wazê nesihatê qenc û baş tebliğ kirî. Piştî îdî baş fêm kirin ku wê îdare nekin li Mekkê hicret kirin çû Medînê. Li Medînê salekî ji me sala 13 sala 15 sala dudê hicrî de wê çaxê teze şerê yekem li Bedrê derketî. 15 saliya İslamê da şerê yekem li Bedrê derketî. Bedr jî 8 kilometre ji Medînê wê da ye. 400 kilometre ji Mekkê dûr e. Yani müşrikê Mekkê hatin ser İslamê ser hatin ser Müslümana li devrê Medînê 8 kilometre teqrîben devrê Medînê rastî ev hatin ku Pêxember aleyhissalatu vesselam tevê karwanê xwe şû em bivê tevê askerê xwe hinek asker da hevdû çû ku pêşa karwanê Ebu Süfyan bibire. Ebu Süfyan pê hesiya em bê İslam Müslüman tê pêşiya wî riya ku adetî karwan tim te da çû ji Şamê hat Mekkê Ebu Süfyan riya xwe avarê kir. Müşrikê Mekkê jî xeber girtibû wê ordeya İslamî her pêşiya wan karwanê wan wana jî 2,000 asker 2,000 asker girtin hatin ser Müslümana. Li wir rastî ev hatin li wir şerê Bedrê derketin. Ji vê pêva temamê şerê ku bi piranî şerê Xendeqê şerê Uhudê tev li dew dora Medînê 2 kilo 3 kilometre dora Medînê çêbû. Heta li şerê Xendeqê di nava Medînê de bixwe çêbû. Yani Müslümana êrişê ser müşrika û hawardorê em bê Yahudiyê Medînê nekirin. Piştî ku gava em bê Müslümana û em bivêjin eşîrê Yahudiya bi hev re peyman çêkiribû got kî peymanê xerab bike ceza kî mezin kî bixwaze didê
لگورای پیغمبر جزا دا ام بوی و عشیری بینی قینوقیه و بین بویژن شعب عشیری کروی دری هبو بینی قریزه و شعب عشیری دینا هبو او جی تاریخ دا دکارن تش مبالغات من نویساندنه آنج هنتش راست نهات من نویساندنه دوی هون هر تشتی تاریخی جی وک حدیثا دبن سیوانا قرآن دا لی مزبگن کو دبگو تاریخ مبالغات من نویساندنه اوا یک yani İslam destpeka İslam hatta 15 sali İslam'ı teze şer derketi İslam şur nati belakırını veja ev kesi ku dve Kürdistan Kürt bişur bunu Müslüman ava eslu estari vitun vantunu ev kesi ku dbeje Halid bin Velid hati Kürdistan'ı Halid bin Velid ev tarihi ku teda dbeje Halid bin Velid hartiye Kürdistan fetah kiri, Diyarbakır fetah kiri, qasa xalq kuştiyi, eslu astarı vantun, vir, derev, puçu betal, tut tarihe ki muhteber, Emine Taberi, Emine Eştera bevejim, Tarık İbn Sa'd İbn Şam, geçtik veya reddik veya nabejin, hatta dedema Hazreti Ebu Bekir'da, hinik bu yeri Halid bin Velid şeydi bu, Ömer bin Khattab pırlı dejderdiket, İlla Ebu Bekir adgo Halid bin Velid görevi bigri, vazife bigri. Halid bin Velid Irak'ı bu. Hazreti Ebu Bekir Halid bin Velid Irak'ı ani Suriye. Suriye ku iruhe, Şam'a ku iruhe ani vederi Halid bin Velid de beje de tarihi da de ev ani namına Irak'ı de ev daxwaza Hazreti Ömer'e Hazreti Ömer hasudi kir نهش کو عراق به دست مبابه اول سر داخواز حضرت عمر از عراقی وظیفه عراقی گرتم آن هاتم شامی لوی دری دمینه خالد بن ولید گاوا ابو بکر وفات که حضرت عمر چرت سرتق خالد بن ولید جه وظیفه دگر یعنی و قماندان دگر و عسکری که نورمال دمینه و ام به کردستان جی تجاری ابو ولید به خالد بن ولید نهاتی کردستانی و شر ام به هنا قوا خالد بن ولید نبا عسکری درد که درا ام ببیجن ام به کردستان فتح کرنه ال خوازم یا ببیجم خالد بن ولید نگیب کردستان نکتیه او تاریخی کو تی گوتنی خالد بن ولید هاتیه دیاربکر فتح کری چوی فران دری قصه خلق کشتی اسلو استاری یتونه اگر هم بخوازن اف کسی گودری وان دا ام به غیزو نخوشی و نفاق هبه ام جوانا گوتران نابیجن کسی مسلمانی هلیمانی دو خوازه راستی هم ببم ده صحیفه مدام من رپورتاجه که بسیده ملسلمان قرشون را کریه او نسکا ساعت و نیوی فلان هون وی باشکو داری بکه ملسلمان باش خوش آنیهاتی زمان که ام بی کرد چوابی مسلمان گاوا اسلام هات کردستانی کردستان دبن دست حلاداریا رومه دابو گاوا اسلام هات کردستانی کردستان سری خوانه بو Kürdistan de dest heladariya Romê da bû. Te fêm kir? Yani İslamê Kürdistan ji Romê derxist, ji bin destê Romê derxist, Kürdistan bi serê xwe ma heta bandemê dawî, bandemê dawî wata em bivê dawiya Osmaniya da pêda walî ji İstanbulê çû, pêda em bê walî ji İstanbulê şandin, dema Cumhuriyetê de jî em bivêjin bi carekî Kurd hat inkar kirinê. Ji ber wê ew kesê ku di derê wan da nexweşî ام به نفاق هی او جوجاره کیریا قبول نکن هنجوم بگیره او تاریخ کو هاتی نویساندنی ا کردا سنا به کردا دوی خالد بن ولید هاتی کردستان فتح کری اسو اساری وانتونه ور ما میزارم ور دریو افترای بوختان تاریخ اسلامی هی بخوینو ام جار جارا به ویدیو جار جارا به نویسکی جوارا شینه حتی جارگن سلام رز حرمت بوه الله تعالی مو بد خاطر خاطر مزنه خو رب العالمین ریا راستک پرامو پرواگشتا